Aydin ji lîstikvaniya sînemayê teqawît bûye û li Anatoliya Navîn ji xwe re li otelekê dixebite. Yani çocuk o olayı şey yaptığı için orada yanlış bir harekette bulunmuş. O yüzden Aydın Bey, şimdi siz bize biraz şey edebilirseniz, yani en azından şu tahliye davasını durdursalar. Di jiyana wî de du jin hene. Yek ji jina wî Nihala ku ji hev sar bûne û qet li hev nakin, ya din jî xwişka wê Neclaya ku dew ji mêrê xwe berdaye. Bir hava taşıyorsun. Bütün meselen ne senin biliyor musun? Sen acı çekmemek için kendini kandırmayı tercih ediyorsun. Gava ku zivistan tê û berf dibare, li wî gundî nerazîbûna Aydin zêdetir dibe. Psîkolojiya Aydin tevlîhev dibe û dixwaze tavilê here cihekî din, lewra tu cih dilê wî rehet nake. Karşımızdakini olduğu gibi görmeyip onu tanrılaştırmak. Sonra da sanki böyle bir tanrı olabilirmiş de olmuyormuş diye ona kızmak. Bana biraz haksızlık etmiyor musun? Artık yaşlandım mı? Kafayı mı oynattım? Yoksa başka bir adam mı oldum? Nasıl istersen öyle düşün.